Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Salih Muslim di hevpeyvînekê de li gel medya erebî ragihandiye ku Şam amade nebûye danûstandinên bi wan re pêş bixe û dema du salan e jî ti hevdîtinek çê nebûye. Herwiha Salih Muslim gotiye pkk ne rêxistineke terorîst e belko di givaşa Tirkiyê de xistine lîsta terorê. Em qet ne girêdayî PKK'ê ne lê felsefeyeke hevbeş di navbera me de heye. Min berpirsên Tirkiyê di salên 2011 û 2012 de dîtin û hewl hebû PYD û hêzên wê yên leşkerî tevlî Encumena Niştimaniya Sûrî bikin. Min berpirsên Îtilafê dîtin û min daxwaz ji wan kir ku di bernameya xwe de behsa çareseriya pirsa Kurd bikin lê red kirin ku amaje bi hebûna pirsa Kurd bidin. Herwisa dibêje hevdîtinên rejîma Sûriyê û Tirkiyê zewaceke neçarî ye û aliyên ku vê hewlê didin dizanin berdewam nabe û çarenivîsa wê cudabûn e. Wekî di cî ragihandiye nakokiyên di navbera her du aliyan de jî zêde ne. Dibêje nakokiyên me li gel rejîmên siyasî ne, ne xizmetguzarî û yasayî ne. Herwiha rêveberiya xweser du sal dibe li gel berpirsên hikûmetê neciviyaye. Me ne Rûsî û ne jî Emrîkî me venexwendine Sûriyê. Hevpeymaniya navdewletî ji bo rûberûbûna DAIŞ'ê hate pêkanîn. Destpêkê me xwest tevlî îlan Demeşq bibin lê red kirin. Ji ber kesên xwedî desthilat di nav de fermanên xwe ji Tirkiyê werdigirtin. Desteya Hemahengiyê nekarîbû xwe ji hişmendiya şovenîzmê rizgar bike û hinek serkirdeyên wê xwe nêzîkî Tirkiyê kirin û qebûl nekirin nûnerên me beşdarî Kongreya Riyadê bibin. Herwiha Salih Muslim dibêje me hevdîtin li gel berpirsên Îtilafê kirine û me xwest em tevlî wê bibin lê red kirin bi heceta ku Tirkiye razî nabe. Armanca ENKS'ê ne lihevkirineke Kurdî ye û heta niha îtirafê bi hêzên ewlekariyê yên Rêveberiya Xweser û saziyên wê nake û dibêje dema êrişî ofîsa wan dihate kirin me ji wan re got ku bila asayîş ofîsa we biparêzin lê red kirin. Dibêje ENKS'ê daxwaza moleta karkirinê ji Rêveberiya Xweser nekir û me xwest rêveberî rê bide wan kar bike lê ENKS naxwaze diyalog di navbera partiyên Kurdî de bi ser bikeve.